Pişti yazda 12 sal cara yekeme ji ba Kurê Kurdistanê ji Tirkiye şandeyekî wihatê ji bo wê kesên ku bi vê hatina me bi hêsanî kir em gelek ji bo wan spasdar minnetdarin û em hêvîdarin bendewariya me jî ew e ku çûnû hatina Bakurê Kurdistan û Tirkiye ji bo rojava gelek zêde be. Têkiliyên bazirganî, têkiliyên aborî, têkiliyên siyasî û civakî bi Tirkiye re jî çên be. û heta niha di siyaseta Tirkiye de jî wek dixwestin rojava weke tehdîdekî pêş bixînin bila werin bibînin ku rojava gelê rojava gelên ku rojava dijî û siyaset û polîtîkayên rojava ji bo Tirkiye ne tehdîd e wê ji bo Tirkiye jî ji bo pêşeroja Tirkiye jî wê bi hêzekî mezin bi rastî jî qebûlkirin û çûnû hatina şandeya wê hem ji bo rojava hem ji bo Tirkiye û hem ji bo deverê din jî gelekî wê baş bibe têkiliyên peywendîn yên dîplomatîk yên siyasî yên aborî em hêvîdarin wê sibê roj ev dorpêçkirina ser rojava jî wê belav bibe.